Bi navê Xwedayê mezin û dilovan. Gelê biraya, gelê xwişka. Em hatine dûmahîka Remezanê, eger Xwedê hez biket dê eyda xwe sax keyne be. Erê eyd çi tişt e? Eyd, cejn, pêkve jiyan e û aramî ye û bextewerî ye, aşitî ye, mirovanî ye û ya hemiya mihîmtir xêr û bereket e. Evê eydê em çawa derbas bikin? Eger em gel însanekî aciz bîn, tûre bîn, em destê aşitiyê dirêj bikeynê gel wi însani paxwîn. Acizî û nerehetiyê dilêd xwe da derpêxîn. Biçin sera êk dî bideyn, biçîne malêd yek, nexweşek hebît, pîremêrek hebîtin, biçin cejna wan jî pîroz bikeyn. Biçîne ser moxbera û qebristana, eyda wan jî pîroz bikeyn. Fathekê bideyne ruhêt wan, bila bi ew jî bi wê fathê ew jî eyda xwe pîroz bikin. Û ya hemiya muhîmtir, ew eyde eyda aşitiyê û pêkvejiyan û mirovaniyê ye. Em jî ewane parêzîn da ku bextewerî û aramî, tenahî, xweşî li nav miletê me û alema Îslamê berbelav bibît. Xwedê Teala evê cejnê bikete wesîle ku Êdî însan nehêne kuştin, însan new aramî û new tenahiyê de bijîn. Daîk rondika nebarînin, însan nexweşî û tengahiya xilas bibin. Bi vê wesîlê ez eyda we, cejna we li hemiya pîroz dikem. Ew cejne bo we xêr bîtin, pîroz bît, mubarek bît.